Hinek hene ji ber başbûnê, hinek ji ber xweşikiyê û hinek hene tenê ji ber nav markeyan dikirin. Ji min re bêje tu çi markeyê dikirî, ez ji te re bêjim tu kî yî. Jê re dibêjin zimanê bêdeng. Yanî bêy ku biaxife pir tiştan dibêje. Tenê bes e ku tu saeteke Rolex bixî destê xwe û her ku buha bû cihê te di civakê de balkêş dibe. Eger tiştekî çînî be, bêy ku tu binêrî, tu dibêjî ne baş e. Di vê navberê de şerê Trumpê bazirganiyê li hember Çînê çi kir? Çawa bû? Û çi îşê Çînê bi markeyên navdar heye? Trump bacên gumrikê yên li ser Çînê 70% rakir û Çîn jî bêdeng nema. Baca li ser Amerîkayê 70% rakir. Lê tenê li ser vê nema. Ev çend roj in Çîniyan li ser TikTokê dest bi hemleyekê kiriye. Û hemû markeyên navdar yên Amerîkayê rezîl kirin. Dibêjin ku wan sirrê çêkirina bi dehan markeyên navdar ên Amerîkayê eşkere kirine. Yanî ew markeyên ku em dibêjin ji tiştên çînî çêtir in, derket li Çînê têne çêkirin. Xwediyê kargeheke mezin a Çînê vîdeoyek belav kiriye û tê de dibêje, Markeyên navdar berhemên xwe li Çînê çêdikin. Markeyên cilan û solan û çenteyan ji wan dixwazin ku bi kalîteyekî kêm û pereyekî kêm çêbikin. Lê piştî wê logoya markeyê li ser datînin û dehqat buhatir difiroşin. Çenteya Birkin a navdar li Çînê bi 1000 dolarî tê çêkirin û bi 1400 dolarî tê firotin. Lê tenê ji ber navê markeyê li Amerîkayê bi 38,000 dolaran tê firotin. Yanî berhem ji Çînê, nav ji Amerîkayê, fatûre jî li ser te ye. Lê bazirganên Çînî ji xelkê re dibêjin ew dikarin rasterast ji wan bikirin. Ew heman parçeyê bi heman kalîte û bêy logo erzantir difiroşin.